5 سال لسر کۆمکوژیە عامودê دەرباس بوون یا ku tê de PYDê 6 sivîlên wî bajarî bêtawan li kolaneka Amûdê kuştin. Ew komkujî ku di 27 Hizêrana 2013 de rûda bû, berî wê çalakvanên Amûdê konekî mangirtinê dijî siyaseta PYDê vegirtin û di wî konî de giraveke birçîbûnê dest pê kirin. Ew jî di navbera noz de ta 27 heman heyvê ji heman salê. Ew konê ku ciwanên Amûdê têde girava birçîbûnê dest pê kirin, li tenişta mizgefta Salaheddîn li ser rêya sereke ya Amûdê û Qamişlo bû û di binî konî de bi dehan ciwanên Amûdê redkirina xwe ya ji kiryarên PYDê re derbirandin. Konê mangirtinê yê Amûdê her wiha hatibû vegirtin û ew mangirtin li bin hatî lidarxistin bi mebesta daxwaza serbestberdana sê ciwanên çalakvan ku du ji wan ji hevrêza Amûdê bûn û yek endamê Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê bû ku ji aliyê PYDê hatibûn girtin bi tometa bazirganiya madeyên hişbir. Ew jî her yek ji serbestnecarî, welatê Fîto û Dêrsim Umer. Lê ew tomet dûrî rastiyê bûn û tenê behaneyek bû ji aliyê PYDê ve ji bo ku şerê şoreş û şoreşvanan li wî bajarî bikin ku yekemîn bajarên Kurdî bû li Sûriyê ku beşdarî di şoreşa Sûriyê de kir. Ew mangirtin di 19 heyva şeşan ya sala 2013 de ji aliyê sê çalakvanên Havrêza Amûdê dest pê kir û piştre hejmara mangirtiyan bihtir bû ta gihîşt 24 kesan. Ne tenê mangirtî di bin wî konî de şevorojê xwe derbas dikirin, lê gelek ciwanên Amûdê şev lîwan dibûn û şevbihêrkên dirêj bi stranên şoreşê dixemilandin. Ew konê mangirtinê ya Amûdê ji aliyê çekdarên PYDê ve hate şewitandin. Ew jî di heman roja Komkujiya Amûdê de ya ku ji aliyê çekdarên PYDê ve hatî encamdan û têde 6 sivîl bi xwîneke sar hatin kuştin. PYDê bi şewitandina wî konê mangirtinê hewil da ku xelek tawana wan ji bîr bikin, lê ew tawan heta nûke di mejiyê xelkên Amûdê de şiyare û hemû sal di heman demê de dayikên şehîdan dipirsin çima ta niha ku jerê zarokên me azad e û tivinga PYDê hîn raserî gotina azadiyê ye. Şêrîn Kîlo Ard